Xebatek tê meşandin ser navê Şengalê weke jin em îro li vê derê hazir bûne nêzî 30 dewletî kes hatine li vê derê beşdar bûne çi ji dewletê Ewropî çi ji dewletê Erebî û ji her çar perçê Kurdistanê jî beşdarbûn çêbûye em jî îro li vê derê hazir bûne. Em hatine vê derê him li ser rewşa Êzdiya li ser rewşa jinên Êzdî em bêjin him nirxandinên xwe bi wan re parve bikin, nerînên xwe bi wan re parve bikin û her kes jî li vê derê germ nêzî civaka Êzdî dibe, nêzî jina Êzdî dibe. Ji bo ku em dengê jinên Êzdî derxin derve, em vê qediyê bi her kesî re gorî rastiya wî, gorî pêşengiya wî rast em bidin parvekirin. Îro em li vê derê beşdar bûne, em tevlî bûne. Îro ev ji bo şideta li ser jin, ji bo tecawizkirina li ser jin, em weke pêkhateyê Êzdî, weke jinên Êzdî ê herî ku îro li ser rûyê erdê rastî tecawizê tê, rastî heqiyê tê, em jinên Êzdî ne. Mafê me, heqê me heye ku em îro li vê derê talba heqê xwe bikin, em hemû dewleta agahdar bikin. DAIŞ'ê ku em tecawiz kirin, DAIŞ'ê ku êrîşî me kirin, welatê me dagir kir, em penaber kirin. Ev kesê ku li vê derê beşdar bûye hemû hemwelatiyê wan heye, pêwîst e hemwelatiyê xwe ceza bikin, em pêwîst e wan em bêjin DAIŞ'ê ku ji welatê wan bibin dadgeha wan. Em ji bo vê jî li vê derê hene. Serî de em spasiya komîta amadekar dikin ku dawetname ji me re şand îro em li vê derê hazir bûne. Em weke Tevgera Azadiyê Jinên Êzdî TAJÊ û weke em bêjin ser navê Rabîta Jin Rabîta Mamar El Yezîdî ye. Dawetname fermî ji me re hate ser navê me hat. Em li vê derê beşdarbûna xwe me çêkiriye. Taban hedefa me weke jinên Êzdî îro em li vê derê hazir bûne. Tevlîbûna me ew e em yek dengê jinên Êzdî bi her kesî re parve bikin. A dîsa jî em karibin em bêjin hedefê me çi ye, armanca me çi ye, em çi dixwazin em her kesî re bidin parvekirin û em xwe bidin naskirin. Îro her kes li vê derê heye rast e. Dema ku me dibînin, cilê me dibînin, bergê me dibînin, tên ji me re dibêjin hûn kî ne, hûn ji ku in, hûn çawa hatine. Yanî ev hemî jî him xwe naskirina ji bo derve ye, him hedefê xwe gihandina derve ye, rastiya Şengalê li derve re parvekirine, rastiya jina Êzdî li derve re parvekirine û tekoşîna jina Êzdî piştî DAIŞ'ê, berî DAIŞ'ê bi divan re parvekirine. Bernamcekî dewlemend e. Îro weke vekirin bû, bi meşekê dest pê kiriye heta dehê mehê wê gelek xebat û kar were meşandin û wê em ê jî weke jinên Êzdî di nava nîqaşa de, di nava nirxandina de cihê xwe bigirin. Tiştê ku tê xwestin, aloziyê ku li Iraqê hene, rastiya Iraqê ye, em weke civaka Êzdî êşeke çawa jiyan dikin, em ê di wê derê jî de weke dibêje hemî di nava bername de parvekirinê jî çêbikin. Em weke Rabîte Dehman Êzdiye îro em ê hatine tevlî mutemerê bûne. Ev mutemerî wê bê 6 roj. Ev îftîtaha wê bû. Îftîtaha wê jî minasiba vekirina wê jî midaxeleke gelekî mezin çêbû û jinê ê cîhanê hemû kê hatine tevlî îdî mutemerê bûne. Em jî weke jinê Êzidî em hatine vê derê. Niha ev de Tûnis e. Ev ê mutemerê ev ê siyê ye. Alem de ev vî şiklî î çêdibe. Em jî weke jinê Êzidî hatine berxwedan ya xwe tekoşîna a jina Êzidî em bine naskirin vê derê jî ew merhela a ê alem atifî me re bimeşiye jî û ew bike ij em îşa xwe bine naskirin ij îşa xwe bîtir em ê berxwedan ya jina Êzidî û tekoşîna jina Êzidî em ê vir bide naskirin jî rastî cihê tiştekî gelekê xweş e wextê em tên jinê ê cîhanê hemkê bên vê derê mutemerkî vî şikilî çê bikin jî û îşa xwe û naskirina xwe ev gelekê gelekê ji me re muhim e weke jinê Şingalî jî weke jinê Êzidî jî ji me re gelekê muhim e jî em kêfxweşa xwe jî jine ser ziman wextê min tiştekî wisa çêbûyî em jinê Êzidî hatin tevlî bûn jî weke hûn ê bînin niha bi hezara hatine tevlî jî bûne em jî em bêjin ev gaveke gelekê mezin e alem de hatiye avakirin ji ber jinê ê cîhanê hemû ê Ê alem hemkê hatine tevlî vî mutemerî bin çi Ewropî bin çi aliyê mintiqê Erebî bin û çi Kurdî bin û çi Êzidî jî bin yanî ev tiştekî gelekê xweş e tê wê manê jin karê her tiştî ava bike.